Belê temaşevanên hêja bi bernama Bajar û Mirov ji we hemûya re merheba. Bernama Bajar û Mirov îro ku bernameke cida yê hilde dest, em me îro nehatine ku nav gundekî yan jî nav bajarekî. Em hatine deşt û zozanên Balekê yê Lêwînê yê Cilemêrgê. Ku Cilemêrg hemû xwe her derê xwe zozan e, deşt e. Em îro li vê derê ji paletî û jiyana li çolê ça derbas dibe, Em ê wê bi we parve bikin. Niha ber bi pala herin ka xebat û jiyana wan li ser keda xwe yê bo me çi parve bikin. Belê bernama ku bajar mirov me serê bernamê de ji got ku ev bername bernameke cida ye em ê Tenê û jiyana paletiyê bikêşin. Em îro nehatine bajarekî, îro nehatine li gundekî, lê cihê ku em disenin ew deşta jê re dibêjin ku bi leh û bi nefş e, ew jî ku sînorê sê bajêr e, yanî yê Cilemêrgê û Şirnexê Wanê ye. Lê nêzikî ku ev erd erdê ku Cilemêrgê ye, zozanê Balekayê ne ew jî. Niha dev min Kekê Esad heye em ê wî pirsin, şikawê ku bo zozanê xwe, bo ku vê taxê, bo paletiya xwe, bo jiyana xwe ji bo me çi bêje. Kekê Esad merheba. Merheba. Çawan in baş in? Xêr hatî ser Gelek sax be spas dikim. Berê hingî paletî û bi tirpanê bû. Me got em me tirpan kêş û lastva me gelek kêşan. Teknolojî hingî pêş ket. û hêdî dî ku dest bi çera kir. Tirpan êdî kete ku gava diduya. Tê ser bîçera xwe, ser paletiya xwe, ser vê xweza xwe tê çi bêjît? Berê em gelek pê kêfxweş bûn ku hûn hane cem me û hûn jî berê xwe dane mesleka me û îşê me, karê me. Berê tirpankêşa tirpan dikêşan. Genelde ji patosê dihatin va çiyayê tu dibînî gundê Hecî Nihat bî, 10-15 tirpanê tu hebîn diketina va çiya didirîn, xwe didan heta êvarê şol dikirin ji bona nanê xwe. Îro bîçer derketîne. Bîçerê mezin hene, yê kiçik hene. Li ciyê kendal yê kiçik dirîn, yê rast yê mezin didirîn û te dî lasvan jî dikevine dûv lasa lasa berev dikin. Û em vêrê piçekê piştî ev teknolojiya derketî diha milet rehet bûye. Ema zozana gund hane valakirinê, ev gundê tenê heme hane valakirinê. Caya dî çözüm sürecî de piştî hingê paş de zivirîne ve. Va zozana hemşika koçer tê danin. Dema koçer hatî û milet jî tête ve gadûrîna xwe, tawa caya dî gadûrîna xwe dikin. Û ev ciyê henê jî yê bileh û binefşan e. Ev dere çarkêla ye. Hingî te got bîçerê piçûk yê di mezin. Me berê xwe da bîçera te ji bîçera te hema ya bi desta ye. Ew bîneke min pişta wê jê vekî ez nikarim lê sar bim yaşê min ço ye. Tu vê xortaniya xwe de vê emrê min çi ye gelo? Erê erê xwe. Êdî çûye çûye 50 saliyê çûye. Hûn evan zozana gihadrûnî ya çend roja dikêşe yanî gelê gorî ku mezin ta erd e. Lê xebata berê ya îro mesela me got hingî bîçer ku derkeft barê we jî sivik bû, xebata we jinekî sivik bû. Û hûn çend roja de evê deştê deştek wiha diçinin? Berê mehekê mehekê dewam dikir. Îro deh roj in, 15 roj in, en fazla 15 roj e. Her kes 15 roja giya xwe didirît. Deh rojeka ji lêy dene seyê dikişîne mal. Dibine malê xwe derê xaniya. Hûn giha vêrê dikişîne gund ne wisa? Piştî hûn patosê didin yan hema bi gihatî dine pezê xwe? Hindek gihatî didenê, hindek patos didenê. Mesela hevalê Salih dirît bo firotinê tonekayê niha hesada bîtin hevalê Salih dibêje milyarek û 300 ya. Hevalê Salih tirpan kişe gelek zîrek e. Yalnız îro roja dehê em vêrê ew hêj tirpana xwe destik nekiriye palekî mend e. Tirpana xwe jî hêj destî nekiriye. Ketiye dîv xwîna mekînê. Heke berê ba şevê de dê tirpana xwe destî kiriba mecbûr sihayê li ber eva dî ba. Ema tirpana xwe înan diye destik rojekê tê tirpan rojekê hêj maçka wê me nedîtiye maçka tirpanê heye. Tê xile nîvekê pê dîn ema hêj maçka Salih me nedîtiye. Demekî îhtiyaj nîne ji ber makîna îhtiyaj nîne. Keke ez te zevê pirsim hingî paletiya berê ya niha yanî ser ku hêsatî û ser sivikbûna ku şolna bo hevaltiyê bo yekêtiyê bo axiftinê ser hevda çûyîn hatinê. Vê gavê çêtir ye. Vê gavê vê gavê ji demê berê çêtir e. Na na ew êdî kar na. Yanî ji berê tirpan bî ew êdî berê ez dibêm hingî ku tirpan bît erê şol zehmet bî giran bît lê ku axiftina ser hevda çûyîn hatin û cînartî alîkarî daha zêde bû ez dibêm ne wisa. Alîkariya berê çêtirê bî. Çêtirê bû ne wisa. Alîkariya berê çêtirê bî. Bîra te de ew çi he çi maye? Wela însan sar bîye demekê berê dema diçûne mal pale daçin heme nêveka zomê berev bî xwe topanê dikirin holanê dikirin dileyîstin heta saet dehî şevê. Îro herçiyê çû televîzyona xwe vetiye ber televîzyona xwe sekînî haş birayê xwe nîne ka ecêbe birayê û çûye kîrê karê çi îşê diket hema heye mîte ber televîzyona xwe îşê xwe heta sihayê cayê dest avêne ve karê xwe. Belê. Tê ser jiyana xwe çi bêjî? Jiyana te gund ya ku ji vê de ew keda we şirîn ya paletiyê. Xwedê ji xwe palehî ne çi ne çi kar e. Ema kedeke şirîn e. Ema kedeke şirîn Yani ev giha dirûna we ewa tenê ku be aboriyê nîne. Gunda da çandeke jî. Gunda da paz nebî pazı xwe neken ma dê gunda çi kar ken? Rast e. Dema vê pazı xwe ken. Dema paz xwe kirin lazim e karê giyayê bikin karê zivistanê bikin. Vê metre û nîvê berfê tên. Hele va zozanê nêzî 2 metre tê. Ê lazim e havînê karê zivistanê bikin da zivistanê jiyana xwe derbas bikin. Jiyana vê memleketê jî hemîşkê ser pez û heywan ye. Heke pez û heywan nebî jiyana xwe neşên bikin. Ên ez dimim ew gihadirina we ew pez xweyî kirine ha tenê ser ku aboriyê nîne û sebreke jî. Ê vanê em bav û bapîrê me ev karekî ye em dibêjin ji destpêkê û heta dawiyê lazim e em riya bav û bapîrê xwe dewam bikin. Bişopînin gere wan. Belê. Keke Hesen te tiştê gelek xweş parve kir. Te ser xebata xwe, ser zozanê xwe. Em ber vê yekê ji te re spasdar in. Em gelek keyfxweş bûn ku hûn hane cem me û em pê keyfxweş în. Hûn gelek bi xêr hatin. Em ji binasiya gelek keyfxweş bûn. Mamê Yusuf, em hatin me hûn dîtin bi nasiya we. Em gelek kêfxweş bûn mêvandariya we jî. Hingî ez dibêm tu jî laswan î. Belê. Şena te ji bêrê ye. Erê wala. Ew ji çekê te ye gelo. Ev jî çeka me ye. Çeka me jî ev e zaten. Tê ser hinekî bi kurte em behsa jiyana te bikin. Piştî were ser lasvantiya te. Jiyana me bi xwedê hema ser pazê ye û ser vê gadûyînê ye û av û deravê me dixweş in, kaniyê me dixweş in. Ev e cihê bav û bapîrên me ye. Erê. Em jî axa xwe terk nakin, hindî em disaxin. Jiyana bi rûmet jî ew e. Îşxwe jiyana rûmet jî ew e. Gere mirov ji ser koka xwe, ser axa xwe neçe. Kesinlikle. Kesinlikle. Gereka mirov ser axa xwe neçe, axake şîrîn a. Belê. Ya Kurdistanê ya. Belê. 90 îçê em rabûn em çûne Wanê, em piştî hingê zivirîn hane ser gundê dixwe va. Dewleta Tirkan bi rakên bîsta teke zivirîn neva. Em mecbûr in yanî. Yanî ew kesên ku niha bi zêra jî û bo ez seray çêkirana, bo ez kelhe çêkira, bo ez çi çêkirana. Bo me nediqet yanî. Ela em zivirmane ser axa xwe va. Eh. Mamê Hûsiv tê ser jiyana xwe ne ku ya paletiyê hûn bextewar in ku ew xwedanê û xwezaka xwe ne. Çemê we û şîna gihayê Xwedê deşt û çiya zozanên we. Du te hez ke çemên me, dest û zozanên me, çera, hewayê dinyayê hindê tu hez ke xweş e. Erê. Ma jiyan ji piştî vê xweştir heye? Ne wallah nîne. Ema ew bêhneke fireh hildin, ew ê bêhna xweş, ew ê ew ê ew ê rengekî zelal nav çem de jiyan cida ye, nav poletiyê jiyan cida ye. Ev ê mesela çi ne şehra dibêjin em nexweş dibin. Tansiyona min heye. Nizanim awadiya min heye. Ew tansiyon mansiyon wê heye. Vêrê çûnîn e. Ev heme îlac e. Ev jî heme îlac e. Ah, tu bênkê evê ye îlac e. Tu diçe ser avê îlac e. Tu avê vexwe îlac e. Ev hewa îlac e. Ma Xwedê ala ma me çi jî ji Xwedê divê bes e ava bû ma. Ew bes ye. Erê Xwedê ve bû me bes e. Mamo lasvantî çi ye, lasvan kê ye? Lasvantî tirpanê hindekî dikêşin em jî di mal du komî dikin. Erê. Hindî yê tirpanê bizanî di tirpana xwe kêşî. Yê lasvana xwe biraket Dê lasvanê xwe çêkir. Taxa xwe çêkir. Gehê we çend roja ji erdê bîne bo hişkbûnê? Bo hişkbûnê? 20 roja li mînî heyvekê li mînî ev rasttir namînî. Hindayê jî 20 roja jî nahêlin. Piştî win bi dibine gund. Piştî hingî em ereba sar dikin bin huç. Kekê Yûsif hingî paletiyê de ya ku hêzeke cida ji dide mirov ew yekêtiya û hevaltiya we ye. Me ji berê xwe de hingî bi rûkeniya we, ji hev re hevaltiya we, dostaniya ehbaniya we ser wê ve jî bi dengê dengbêjiyê bi stranê we ji we pê wê xemilandine. Tu pêşiyê behsa wê hevaltî dostaniyê bike piştî em ê ku dorê dene te bo dengbêjiyê te. Walla vîce hewaca me gelek xweş e. Havalîna me gelê gereka mirov gelê rabî gelê rûnî beraber em rabin dirûn beraber em rûnin beraber em biçin avê vexwin beraber em dest bavine tirpana îşê me ho ya. Heke êkêj me xwe ho velê de ho velê de çênabît. Yanî mirin û jîn beraber a. Belê. Yanî ew hevaltiya we nahêle hûn zêde biwestin. Na nahêlin çimkî Salihê Ev salê heye havalê ma. Gelek keyfxweş e. Yanî hemû awadiya me ser Salih axiftina wî. Em niha biçine dora wî jî. Em niha biçine dora wî. Salih gelek keyfxweş e. Piştî hingê havalê Eshed, piştî hingê havalê awadî navê Lutfî. Êdî xêr û silamet. Niha gotin ku Mamê Yûsûf got bi wê westandina me, bi wê hevaltiya me bi dengê xwe nê zelal û dixemilîne. Me ji gawa di berê xwe de te hem hingî lasvantî dikir, gahê xwe berav dikir. Hingî ji te bi stranê xwe dixemilande ew ê xebata xwe, ew ê hevaltiya we. Ka bo me stranekê diyarî bike. Ez ma got du kelîme tenê bêjim. Ez qewî de heke min zanîba. Çi bêriya te de bin. Ka min zanîba min dê xweş gotiba. Erê. Were dayê çiya bêlinde lo te nabînim. Were dayê lala gulsar bûbû lê nabînim. Were dayê Xwedê çiyayê reş û belek Lolo çiyakê reş û belek çendî teng û tarî ye oy te nabînim. Qusûrî ewil gav Xwedê ez qewî Hema ya deşte pey bi gota hingî gul sor bûne ne çirpînin ew ne çilmisîn hafe. Em ber vê Gelek xêr hatin, gelek ser sax çavan spas hatin. dikin. Destê we gelek sax bît bo vê programê jî keyfa me jî gelek xweş bû. Belê em niha ji Zozanê Bolehkayê ne, ew taxa ku em vêrê ne jî me ku cihê ku bi leh û bi neşa ye. Em mêvanê Mamê Salih bûn, mêvanê wan polê ji vê taxê bûn. Ji rûkeniya wan, dilgermiya wan û mêvandariya wan em ji gelek gele zêde û pê kêfxweş bûn. Em ê niha Mamê Salih pirsin ka wê ser jiyana xwe û ser paletiyê ji bo me çi parve bike. Mamê Salih merheba. Merheba serçava. Gelek sax bî spas. Sax bî bi xêr hatin serçava. Sax bî spas dikim. Mamê Salih hingî hevalê din ji me gel wana axift me ku digot digot herne dev Mamê Salih. Ya ku ji me dişîne dev te çi ye bi çavê wan tu ça dinirxînî ça şîrove key? Gelek bi xêr hatin serçava hatin. Ku ji ber ez gelek teqîba dîrokê kevin dikem ji bo wê tiştî hûn şandîne vêrê hûn gelek bi xêr hatin. Mentîqa Lewînê mentîqek dîrokî ye. Yanî dîrokek kevnî ye. Em jî li ser warê bavê xwe, ser warê jiyaneke birûmet Em dixwazin. Yanî em giya dirûn zozana hindî ku mentîqa Lewînê nava gunda da baxçe ne, dar in, hemî çêkirina dest çêkiriye ji bo wê giyayê nava gund nayê derûn. Em têne zozana. Zozana bab û bapîrêt me turpana dirûn. Yanî 10 heb, 20 heb, sih heb gel hev turpana dirûn. Îro ke turpan kêm bûne, bûne zemanê matora, matorê giyadurînê derketîne, her yekî ji xwe re matorê kiriye, bi makînê giyayê xwe dirûn. Îro ke yanî me xwe daye li gel hev, her du malbat, sê malbat xwe didene li gel yek û gundekî bo xwe digirin. Ev gundê ku xirab bûn, çoyn nezivirin, em bo xwe dirûn. Li vê derê Gundê Hecî Mirad hebû. Navê kurê û niha de Hecî Mirad çûye rehma Xwedê nihat maye. Ev gundê û me bû xwe girtiye. Tabî ew jî mezinekî mamxura ye yanî. Rihspiyekî em dibêjin rihspî. Di nava me Kurda de rihspî hene. Ew jî rihspiyekî me rihspiyekî mamxuran e. Mirovek camêr e yanî dukan mikanê Tulwanê hene, li Culemêrgê hene. Bi xwe Nikim. Navdar e û rêzdar e. Mirovek navdar e, rêzdar e yanî di nava milet de rêspî ye, pêşiya miletê xwe ye. Tabî mirovê tunînin gundê xwe didete me, em ji bo xwe dirûn. Zamanê de malê tu li vêrê bûn, belkî hezar mihêt we hebûn. Hezar mihêt we hebûn. Wextekê de ji vi çiyayê pişt me dibêjinê Selê Kanîmhanê. Şiwêrê aşûtî hate ser mala mamê û kavlê mamê û jî wê heye. Me ew bûyer ji te pirsî, ew bûyerek vêrê qewimîye ku ser êş û janê. Tabî ji bo wê êş û janê 15 mirovê tu mane di bin şapa befrê de. Yanî bi rastî 13 bûn ema du jinkê hamîle bûn ew jî însan bûn zikê wa de bûne 15 heb. Bin befrê de yanî ew jî aciyekî mezin bû. Em wê aciyê jî xwe û we hemîşka hev du paylaşmiş dikin. Hemî xweyê wê aciyê jî. Hemî xweyê wê aciyê ne. Rastî jî lêwîn mentîqey zehf berfireh e. Neh muxtarlixê tu hene. Men. Di va muxtarlixa de her muxtarlixekê 10, 12, heşt, heft mehelê tu hene. Heş yanî gundê muxtarlixa en zêde piyans e. Ez bawer im zehf derketîne yanî yariya wa belkî derketîne ema îro jî doda 300 mala maye tê de. Yanî di mentîqa Lêwînê de wextekê ez bêjime te 47 gundê tu hene. Neh muxtarlik 47 gund. Lêwîna jêrê ya jorê ji li hev. Eynî hev in. Yanî dibêjin lêwîna jêrî jorî. Lêwîna jêrî hindekî daketiye ya jorî hindekî bilind e. Dibêjin lêwîna jorî ya jorî. Ema zozanê me jêk ferq in. Zozanê tu dikevna aliyê navbeyna wa û Feraşînê de, navbeyna wa û Şirnexê de bi wî milive tên. Zozanê me lêwîna jorî li vi mili wan e, li vi mili Feraşîn. Yanî zozanê me zehf berfireh in. Ez bêjim heta Îhtimal heye dora 40,000 pazı ser zozanê me îdare ket. Yanî temama vê bêlga zozanê me binevşe û bilehê û baleka 40,000 paz ser zozanê me rehet radbîtin. Debara û 40,000 pazı jî lê tête dirûn zozana. Binevşiya dibêjin gola Binevşiya bi navê Cembelî û Mîrê Hekarya hildaye. Mîrê Hekarya hildaye. Binevşa Narîn Binevşa Narîn li gola Binevşa Narîn navbeyna Berçela û Wanê de û Binevşa de gola Binevşa Narîn wê derê ye. Wekî ku babê û başûr tên têne zozanê ew ê dî yê bin. Zozanê bine zozanê Berçela rast e têne gola Binevşa Narîn pişta Salê Kanîmhanê ye. Pişta Salê Kalîmhanê ye, pişta Dahola Şûrha ye. Dahola Şûrha li milê Duxo yanî tiştek nedîtiye. Tiştek nedîtiye belkî di nava Dahola Şûrha de yanî em dibêjin Şûrhe çevra wê şûrekirî ye. Du derê wê hene nava wê de 50-60 hezar dunim erd heye. 50-60 hezar dunim erd heye, kaniyet avê hene. Dibêjin Mîrê Hekarya li Berçela bûye. Li Berçela bûye Mîrê Hekarya. Wextê ku Cembelî hatî qesta Binevşa Narîn kirî, Mîrê Mîrê Hekarya ji Berçela mala xwe bar kiriye, hatiye pişta dahola şûra Gola Binevşê. Gola Binevşê li wêrê Binevşa Narîn û Cembelî hev û du dîtiye. Rast. Hev û du dîtiye, wexta hev û du dîtiye çîroka we zehf dirêj e. Cembelî bûye şivan û Binevşa Narîn hingustîrka xwe kiriye qazanka bêrê de. Yanî zehf çîroka wek ya Şêx Mûsayê Nîşê, şehîdê Şêx Mûsayê Nîşê zehf dirêj e yanî. Şêx Mûsayê Nîşê babê Şêx Evdilqadirê Gêlanî ye. Yanî erdê ku Hekariyê gelek kesên ku navdar derxistiye mezin kiriye. Ser evîniyê, ser nivîskariyê, ser helbestvaniyê, ser kesên ku oldar erdekê û bereketek e. Bi rastî jî erdê Hekariyê Wexta mirov berê xwe dide tê di bütûna Orta Doğu de ne, di bütûna dinyayê de nîne. Erdê Hekariyê hind qeder değerli ye, hind qeder qîmetli ye. Axa wê zêr e. Her navbeyna 50 metra de kaniyek avê heye. Her çar mevsîmêt wê dinyayê li eynî li mevsîma xwe tên. Bihara wê li wextê xwe têt, havîna wê li wextê xwe têt, payîza wê li wextê xwe têt. Yanî her çar mevsîmêt Hekariyê Değiş nebûne. Mevsîmê bütûna dinyayê değiş bûne, mevsîmê Hekariyê değiş nebûne. Îro em li vêrê giya dirûn, ev e du kîlometre ji me wê de befir heye. Du kîlometre ji me wê de befir heye mesela. Em bêjin îro em li vêrê giya dirûn, ev e bilehe mazinê wa Hecî Evdilayê Xwace bû zemanda Mamxuran e. Vê gavê navê kurê û Heyder e rêspiyê wa ye. Rêspiyê wa mala Xwace bûn yanî rêspiyê daha doğrusu mentîqa li wînê hemîşkê jî deyer dayê rêspiyê mentîqa li wînê bû. Hecî Murad Xwedê jê razî bît mirovek zehf xêra miletê da bû zemanê xwe da. Em bêjin palevo xwe ji Wanê tînan, ji Mûşê tînan, ji Patnosê tînan, giyayê xwe dirû 500 600 mihêt we hebûn. Ema îro ke jî dinya holê hatiye yanî artık genç dixwînin nayêne giya dirûnê önü dört yıllık üniversite dixwînin îş çûnîne tên heta êvarê giya dirûn. Bila xortanî ber xwandibê. Bila xortanê bixwînin. Bi xortanê dixwînin ema gurevê nadenê. Eva birazayê min e, eva kurê min e. Ê dort yıl üniversite xwandîne ji bo muhandiziyê îro hatîne ji xwe re texa çêdikin. Îş tune. Li taxa we de zêde ku koçer jî hene. Hûn ji wan koçeran hûn bi nêrînê we çi ne? Li koçer ba we bi mêvandariya wan li kê derê tên? Koçerê ku vê derê vê taxê zêde kê derê kîjan bajarê tên? Bi rastî jî îro ke em berê xwe denê birek pazê koçera evel vê derê 2000 paste heye. Yanî her malekî wa 2000 paste heye. Yanî ev însane ne hewcey dariya ku pasxweyîkirinê ne. Ema kulturekî yanî ji dayik û babaş em bêjin kultura me ya kurda têt ji bo hindê keyfa me pê têt. Keyfa me bi xweyîkirinê. Ji ew ê dişopînin, ew ê rê de. Em wê rêka wa dişopînin. Mesela îro ke heval ba min giya dirûtin, çi îhtîyaciya û bi giya nîne. Îhtîyaciya û bi şolî jî nîne. Zarokê xwe înayne giya dirût, xaniyê û li Wanê heye, mala û heye, parê û heye, eleba û heye. Ema ji bo rêka ku bişopînîtin, şopandineke li ser dîrokê neyê ji bîrkirin, ji bo wê mesleka me ye em dê şopînin, heta dimayikê jî em ê bişopînin. Nêrîna me ya koçer e em zehf pê keyfxweş in. Mêvandariyê me dikin, em jî mêvandariyê wan dikin. Koçer ji sada nehwêdê wa zehf mirovê camêr in, geriyayî ne, dinya dîtîne. Eva koçera ji Sêrtê têt, Eva pişta wê ji Batmanê têt. Yanî genelika koçerê ji Sêrtê û Batmanê tên. Zêdeyê koçerê ku tête virî Sêrt Batman. Sêrt Batman. Îro ez texmîn dikem dora 40 hezar pazê koçerê vê mentîqa me ya Lêwînê de heye. Yanî zozanê we ku xweş in. Zozanê me xweş in hatiye çi zozan wesa xweş in îro ke 40 hezar pas hatiye ser zozanê me Lêwînê. Îro ev der bileh e. Em bêjin ev e baleka ye. Min ji got hingî tu ew ê ber ku erdnasî bi erdnîgarî jî em kêjan taxê ne, derdora me çi heye, jêrê çi heye, jorê çi heye tu ew ji bo me nas bide nas kirin. Rastî jî ne ev dera ku em lê ev bêlga temam em dibînin ew bileh e. Li ber wê de baleka ye. Li ber wê de baleka ye. Evel pişta vî gir a ev yanî hudûde ew nîşê ye. Yanî zozanê me hosa li hev in baleka ye nîşê ye şe pardon nîşê ye ev bileh e ev cihê em tê de bileh e li pêşiya me baleka heye li piş wê navgûze heye li piş wê piyansê heye nispasê heye qewalê heye zozanên me ji hev naqetin. Binevşa dike pişt. Binevşa dikevîte vi alî. Yanî gola binevşa narîn li pişt vi alî ye. Di navbeyna Berçela, Zozanê di Berçela û Zozanê di Lêwînê de ye. Li pişta Selê Kanîmihanê de tu diborî pişta Dahola Şûrha gola binevşa narîn li wê derê ye. Gola binevşa narîn ji kerema Xwedê ez çoyme ser kaniyekî avê jê tavêt aha hinde. Kaniyekî avê ji golê tavêt aha hinde gol jî ji zehf mezin e. Ew av tête golê dizivirî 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 yanî gol mezin dibît û bi çi mila ve naçîtin. Hinde av tête golê û bi çi mila ve naçîtin. Hima gola Binevşa Narîn li wê derê ye yanî. Em li ser paletiyê jî dewam bikin. Em li ser gotina. Tirpana berê û paletiya berê. Em li ser gotina mela jî gotinekê bêjin hindek miletê qandirmiş dikin. Got yekê xewnek çavê xwe de dît. Got çonî mela got mela got çi ye? Got şeytan şivê dît gote min. Here mela bikuje malê we hemiyê bo xwe bîne çi malê we neyêle. Got ne naleta bide şeytan, şeytan mêrkekî xalif e, xalif bûye çoye naleta bidê. Got mela dimahiyê de tiştekî dît gote min, got çi digote te? Got here malê xwe hemiyê bi de mela û pazê xwe û heywanê xwe û xaniyê xwe hemiyê teslîmî mela bike mela guneh e Quranê dixwînî di pêşiya miletî ye. Got serê xwe çeman. Got caran min bi xeberê şeytanê jî biket baş e. Bi rastî jî hîviya me ji melayê me ew e. Rêka rast bo bisurmana bêjin. Rêka zelal. Rêkek zelal bêjin. Heqî û neheqiyê jêk bidene paş, nebine hevalêt neheqa. Bine hevalêt Xwedê. Bine hevalêt neheqiya. Ji Xwedê zêde kesê ruha me nedaye. Ji Xwedê zêde jî kes ruha me nabed. Vê tiştê jî ser paleya xwe ez bêjim hevalino. Walayi îro deh roj ez tême Giyadurînê û turpan de ez tik nedaye. Turpana min erebê daye. Ji bo çi erebê daye? Hevala ji gazinte ber wê dikir. Ji ber wê. Heval. Çima digotin? Gotî ku Mamê Salih tirpankêşekî gelek û bihêz e. Wan hêviya wî ne ku ew bê bigihêje me ku hêz were bo me jî ber hingê gazinde dikirin. Bi rastî jî zemanê ku berê gencîtiya min de gund xirab nebûn, min kes nedidît pêşiya min giya bidirût. Min rojê hindî du zalama sê zalama hez kirbaza giya dirûm. Yanî ez turpankêşekî keyfa xwe turpankêş bûm. Keyfa xwe turpankêş bûm. Eva vê gavê motorê xwe didene şol ew mazotê şol dikin min bi desta şol dikin. Min rojê hindî yekî şwa giya dirû. 200 texe 300 min 300 texe jî dirûne min 350 texe jî dirûne. 350 gurzê giha mîna va min dirûne û 300 jî dirûne û 200 jî dirûne û yanî di bin sada de ez êvarê nedihatime mala xwe. Wextî behsa sada dikir ez dikenyam. Ema îro ke ez çima nadirûm? Ez dibêjim bila zarok êdî neelimne turpana. Turpan zehf îşkenc bî bo însana. Ji motor îro ji turpana xweştir in. Tabî turpanê dixwe bila li gel xwe bînin, bila hindekê bidirûn. Şopa babûkala ji bîr neken, ema îro mator e, wexta mator hebî çima tu dê bi turpanê bi mila ve dirûyî? Tiştekî em bêjin ser giya dirûnê tiştekî zêde cuda çi nîne. Tiştek zêde cuda çi nîne yanî giya dirûn tiştekî babûkala ye em ji bîr naken. Heta mirina me hebît eyalêt me îro ke îro ke birazayê min mihandiz e. Heyvê 5 milyarê xwe jî tilgirît ema îro hatiye turpanê dikêşît. Mineta û pênîne ema ji bo çi mineta û pênîne? Yanî ku dîroka erdê xwe ji bîr neket. Rast çandeke. Çandeke kurdî ye, çandeke me ye. Em çanda xwe ji bîr nakin, welatê xwe ji bîr nakin. Zozanêt me bê çiya ne. Yanî lêwîn mentîqekî bê çiya ye, du çiyayêt me hene. Yek Qeredax e, çiya reşk. Yek jî Kato ye. Ew jî zehf her du ji lêwînê dûr in. Weydî lêwîn wek wekû te dîtî de cihek deşt e, zozan e, hemû av û kanî ne. Cihek dîrokî ye. Tiştek dî jî ser vê tiştê em bêjin rêkêt me çûnîn in. Yanî Milek dî ve berê xwe dide nerim, rêkêt me çûnînin, avêt me çûnînin, ambulansa me nayêtin. Ambulansa me em dikevine ber mirinê telefonê vedikin. Wela ez nayêm dibêjîtin. Ez ji nîşê derbas nabim. Çima ji nîşê derbas nabît? Em ji însan in. Me jî li ser vê axê jiyanek daye. Bav û kalêt me li ser vê axê jiyan kiriye. Em jî heta dawiya dumahiyê deş axa xwe nahêlin. Yanî damlek jî xwîna me hebît ya eyalê me hebît çi dibît bila bibît em dawiya dumahiyê deş axa xwe nahêlin. Me jiyan li ser vê axê kiriye. Rastî jî zemanê berê lêwîna jorî, lêwîna jêrî bûkit înandim dewara pespat birine va gunda êja stran digotin, stranê twa bi geliyê qewalê digotin. Geliyê qewalê kûre narê foy narê û geliyê qewalê kûre sorgul jê dibarê û şeşxana lûre lûre narê foy narê û şeşxana lûre lûre sorgul jê dibarê û geliyê qewalê tenge narê foy narê û geliyê qewalê tenge sorgul jê dibarê û şeşxana denge denge narê foy narê û şeşxana denge denge sorgul jê dibarê û Narîn jinkeke lêwînî bû. Wexta jinka lêwînî hatin revandin. Ji gundê Aşûtê ji gundê Gezna Fela jinka lêwînî revandin. Lêwîn çûne pêşiyê li gel yê qewalê pêşiya wa girtin, bi gotinê digotin bêja 75 mêr kuştin. Yanî ev strane bi narînê dibêjin. Gel yê qewalê kûre narê foy narê û gel yê qewalê kûre sorgul jê dibarê û hespê bî nişxendekê narê foy narê û hespê bî nişxendekê sorgul jê dibarê û zînê bide Ne kêlekê narê foy narê û zînê bide ne kêlekê sorgul jê dibarê û narînê hoy narînê narê foy narê û narînê hoy narînê sorgul jê dibarê û narînê ji mala giran Narê foy narê û narînê ji mala giran sorgul jê dibarê û wexta narîn birine geliyê qewalê Eshed axa hebû. Eshed axa ji Elmanya bû. Eshed axa li geliyê qewalê û lêwînî dane pêşiya xwe û pêşiya narê girtin geliyê qewalê û narê ji felastandin û bi serê xistine geliyê qewalê û dest havêtine strana wa 75 mêr kuştin heft şev û heft roja li gundan gundê Nîşê ber Şêx Mûsayê Nîşê wa dawet kir paşê narê xwe xendiqand. Paşê narê ji kerbê xwe da yanî zêde kuştin ser çêbû ji ber jiyana jinê ku binpê kiribû narê heta daweta xwe belav kirin çûn berê xwe danê ku narê xwe xendiqandiye. Gel yê qewalê bilinde narê foy narê û gel yê qewalê gunde sorgul jê dibarê û pêrtêno gunda gunde narê foy narê û em têno gunda gunde sorgul jê dibarê û gel yê qewalê tenge narê foy narê û gel yê qewalê tenge sorgul jê dibarê û şeşxana denge denge sorgul jê dibarê û şeşxana denge denge sorgul jê dibarê û qutkena rê hevrenge narê foy narê û qutkena rê û hevrenge sorgul jê dibarê Belê temaşevanên hêja em hatine dawiya bername xwe din jî bajarê mirov li hatibû cihekî cida ev bername xwe naveroka wê jî bernameke cida bû. Em hatin li ser keda şirîn li ser paletiyê li ser ku xemla ku xwezayê ya daviyê de jî em hatine ser dengbêjiyê û bi xatirê evîniyê ser ku Binevşa Narîn. Binevşa Narîn li kenê xwe evînê xwe evîna xwe li ser vê xwezayê xelat kiriye evîna wê jî kenê wê jî hê jî dimeşe hê jî dijî li ser vê xwezayê. Bi hêvî û baweriyê bernameke din xwe baş binêrin dema bînekan.